digre û bi saya pirtûka jî dîrok, çand û kultura me digihîje îro. Lê divê ev pirtûk jî ji aliyên hin kesan ve weke notirvaniyê bên parastin. Yek ji van notirvanan jî sehafên û bi saya wan berhemên dîrokî tên parastin. Niha em ê jî berê xwe bidin sohbeteka xweş di nav bêhna pirtûkên kevin de kan binêrin vê sohbetê çi heye çi teatre ku nûçeya taybet ya Hanife Islamaz kerem kirin. Aşiyan sahaf Ango herîna pirtûkên cûr bi cûr. Ev der ve ji kûçe û kolanên qelebalix derdixe û pirtûkan xîtabê rihêwe dike. Her pirtûk di nav xwe de bi nirxe, lê hin pirtûk bi mijar ve gotin û bi zimanê xwe yê edebî ve dikare bala zêdetir bikişîne. Aşiyan sahaf jî cihekî biçûk û nezî he û 35 sale li Enqereyê bi vî karî re dibile. Pirtûkên ku bi salan û lê digerin û nabînin ji wara peyda dike û bi bîna xwe ya pirtûkên kem ve cihekî nezî he. Ji salên nodî û heta niha kevneşopiya sahaftiyê dewam dike. û aşiya sahaf jî vê kevneşopiyê bi pirtûkê xwe yên dîrokî û kevn ve didomîne. Aşiyan sahaf da bu Aşiyan sahaf ne weke pirtûkroşek, weke saziyeke. Lewra em her hefteyê di rojên diyarkirî de mesela em û hevalên me yên ku tamburê an jî amûrekî muzîkê lê dixin em tên bahev. û em li vê derê stran û kulaman dibêjin û li ser folklora gel diaxivin. Hefteyekê din em li ser çîrokên gel û li agahiyên devkî diaxivin. Li vê derê em agahiyan parve dikin. Hefteyekê din jî em ser dîrok û edebiyatê diaxivin, yanî dikanên sahafan wek van çalakiyan li dar dixe. û aşiyan sahaf jî yek ji wan e. Aşiyan sahaf jî ez wek akademiyê dibînim. Ji rojnameyên Heyama Osmaniyan bigirin heta bi belge û dokumenterên 100 salî ku zû bi zû neyên dîtin mirov dikare bal vî sahafî peyda bikin. bakın bunun tarihini görüyor musunuz? Lê binêrin hûn dîroka vê pirtûkê dibînin? Pirtûkeke dîroka wê 1546 e. Ango di heyama Kanuni Sultan Süleyman da hatiye weşandin. Tê de behsa şerê navbera Roma û Katalanyayê dike. Ev pirtûk li pirtûkfiroşên destên duyemîn nayê dîtin, ancak li sahafan tên dîtin. Em li dû wan pirtûkan û bi vî şeklî ne. Kesên di vî warî de lêkolîn dike, em ji wan re dibînin û difroşin wan. Bi tenê bi pirtûkan ve nesînorê. Koleksiyona pereyên ji salên 1960 û hefteyan de mayê jî em dibînin ew jî kesên meraktar dibe salên berê. Kitabın yanında Li sahafan ji bilî pirtûkan amûrên dîtbarî û yên bi dengî distînin û difroşin. Karên wan ev e. Pirtûk, nivîsên destan, fotograf, karpostal, pulên postan, pulên dexme, mor, hevdîtinên hatine kirin, qeydên dengan, filmên rengîn û yên reş û spî, mîna materyalên dîtbarî. Ev hemû derbasî paşeroja me dibe û bi saya sahafan tên arşîvkirin. Dema ku em li van fotoğrafa dinêrin ji girtin û şiklê wan zêdetir. Bîranînê ku di nav van fotoğrafan da veşartîne bala me dikişînin. Di vê sahaf gelekî zimanan bizanibin. Molla-i Cezire'yi satıyorsanız Kürtçe bileceksiniz ki Molla-i Cezire'nin bu divanını bilesiniz, ne işe yaradığını bilesiniz, alıp satasınız. Li vê derê ji fotoğrafên Türkan Şorayê bigirin û heta gelek fotoğrafên reş û spî hene. Belê temaşevanê nêja destê Hanife Saxbek û nûçeyeka her wiha bi vê rengî ji me re çêkir me got yanî xerîbiyê ku meriv xerîbiyê de ji kesekî nebîne meriv xwe dispêre pirtûka her wiha sehafên vê rengî jî li Enqereyê hene Xuşka Hanife jî çû wan dît her wiha bi wan re sohbet kir û reportajeka wisa
taybet ji her wiha ji me re par vekir em ê berê xwe bidin